Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne ize şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir, programa me ya fiqhê dest pê kir. Fiqha Îmamê Şafiî em hatibîn li ser behsa sunnetê li mêjê. Em hatibî ser sunnetê yazdeha ku li mêjê de sunnet merov bikê çi bikê. Merov sunnete merov rukû û secdê de Subhan Rabbîl Azîm, Subhan Rabbîl A'la bixwînê. Ê yazdeha jî sunnetê li mêjê, sunnete merov her du destê xwe dênê ser her du ranê xwe li her du teşehuda de. Yani li her du tehiyata de merov her du destê xwe dênê ser ranê xwe. Merov destê çepê wisa dirêj bikê û tiliyê xwe merov pêçikê xwe bikênê hevdu û serê tiliyê merov, serê tiliyê merov bê hîza serê çûkê çûka merov. Û destê çepê jî merov bigire îlla secda ya kelê yanî tiliya şehadetê. Tiliya şehadetê merov nagire. Merov nagire ema merov nizim dike wextê merov bêje îllallah a wî çaxî merov tiliya xwe merov bilind dike. Û sunete Musa bihêlê heta merov selam bidê. Wextê merov rakir Merov wisa bihêle heta merov selam bide sunnet e. Delîla vê jî ev e, Muslim rêwayet kiriye, rewa Muslim en Ibn Umer radiyallahu anhuma ji Ibn Umer razîbîna Xwedê li wan be fî sifetê culûsî sallallahu aleyhi ve sellem wesfê rûniştina Pêxember aleyhisselam wextê li mêjê de rûtinişt çi şeklî rûtinişt qale gotiye Ibn Umer gotiye, Kane îza celese fi salatî, divê Pêxemberê Xwedê wextê di mêjê de rûnişta, yanî tehiyata ewil ya paşî, wede'e kefehul yumna ala fexzil yumna, divê destê kefa destê rastê tanî ser ranê rastê, we qebede esabi'ehu kulleha, Divê dest tiliyê xwe tema tevan ve digirt we eşare bi zbu'ih letî telî libhame. Divê ew tiliya pey ya beranekê re tê ku ya şehdê ye, divê îşaret dikir bal wextê îllallah digot îşaret dikir wê îşaret dikir. Wede'e kefehu l-yusra ala fexzi l-yusra. Destê çepê jî kefa destê çepê jî tanî ser ranê çepê. Ha delîla vê jî ev e. Yanî delîla vê jî hedîs e, ne ku yanî va mujteheda ji ber xwe de wisa gotiye. Ê dazdeha sunnetê li mêjê celsa ewil de, celsa ku mesela rûniştina merov tê de silam didê, merov iftiraşkî rûnê û rûniştina ku merov merov tê de silam nadê, merov iftiraşkî rûnê û rûniştina ku merov tê de silamê didê hat wê de jî merov tewerukî rûnê. Bije iftiraş çi tişt e û teweruk çi tişt e? Iftiraş ew e ku însanê li mêş dikê ser gûzika piyê xwe yê çepê rûnê û lingê çepê jî rakê û berê tiliyê piyê xwe yê rastê jî bide qibla. A bi wî şeklî. Iftiraş ew e. Teweruk çi ye? Teweruk ew e ku însanê li mêş dikê ser kulîmeka xwe ya çepê rûnê. Yanî kulîmeka wê çepê bikeve erdê. Û lingê xwe yê rastê, piyê xwe yê rastê jî biçikînê û ê çepê jî li bin lingê rastê re derbas bikê. Bin lingê rastê re derbas bikê, teweruk jî ew e. Yanî suneta wextê ku mêja ku celsa ku rûniştina tê de silam bidê tewerukî rûnê û a ku silam tê de nedê jî iftiraşkî rûnê. Yani iftiraş me bû bi vî şeklî ye, tewrûk jî bi vî şeklî ye. Çi re jî delîla vê jî ev e, Rewel Buxarî min hedîsê Ebî Humeyd Saadî radiyallahu anhu. Buxarî rewetkeş hedîsa Ebû Humeyd Saadî bijê qalet bijê Ene kuntu ehfezukum li salatî Resûlullah selam. Ev Ebî Humeyd dibêjê ê ku mêja pêxemberê Xwedê hifiz kirî û pêt hesayî û zanî ez ji we teva çêti zanim. Ez ji we teva çêti zanim ka Pêxember Selam çi şeklî rûtinişt li mêj dikir. Hat vî hît wê hedîsê de heye dibêje feyza celese fi rik'eteynî dibêje wextê Pêxemberê Xwedê her du rik'eta piştê her du rik'eta rûtinişt celese ala riclihil yusra. Dibêje ser piyê xwe yê çepê rûtinişt. Wa nesebe el-yumna piyê rastê jî diçikanda, diçikanda. Ve iza celese fi reketil exîretî wextê rik'eta paşî de rûtinişta ew rik'eta yanî ew rûniştina ku selam tê de veda qeddeme riclehu l-yusra yanî piyê xwe yê çepê li bin piyê rastê re derbas dikir. Ve nesebe el-uxra êdî ti jî yanî piyê rastê jî diçikanda. Ve qe'de ala meqedetihî li ser paşiya bê mane paşiya xwe rûtinişt, teweruka xwe yanî kulîmekê xwe rûtinişt Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam. Sunnetê sêzdeha ê li mêjê piştê teşehud xwend, piştê tehiyata xwe xilas kir, bila selawata ser Pêxember bîne ema selawata Îbrahîmî, selawata Îbrahîmî û piştre dua bixwînê Piştê teşehudê ev tev sunnet in. Mesela me got selata ser Pêxember aleyhisselam li teşehuda paşî de ew teşehuda ku meriv selam didê ev ruknekî mêjê ye. Gere mutleqa ji xwe selat bê dayîn. Ji xwe selat bê nayîn. Yanî meriv çi şeklî selawatkî ser Pêxember bidin bêje Allahümme salli ala Muhammed ew rukun tê cih. Ew rukun tê cih. Ema mesela ji bo selawata selawata Îbrahîmî meriv bêjê ev sunnet e. Yanî meriv selawata selata Îbrahîmî meriv te tercîh bike û bêjê li mêjê de ev jî sunnet e. Selata Îbrahîmî ev e meriv bêjê Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alî Muhammed kema saleyte ala Îbrahîme ve ala alî Îbrahîme ve barik ala Muhammedin ve ala alî Muhammed kema barekte ala Îbrahîme ve ala alî Îbrahîme fil alemîne inneke hemîdun mecîd. A sunnete merov vê selawatê bixwênê. Selata kamil jî ev e. Û piştê vê jî merov dua bixwînê. Mesela piştê selawat merov anî, merov dua ji xwe re bixwînê, bêjê ev jî sunnet e. Ema gere ew dua merov, dua merov ji tehiyatê û selawatê ne dirêjtir bê. Yanî suneta ku ji tehiyatê û selawatê ne dirêjtir be, ewqas dua merov dikare piştê tehiyatê, piştê selawatê merov wê duayê li cilûsê de, rûniştinê de merov bixwênê, ew jî sunet e. Lê ema merov zêde dirêj nekê, yanî heta dibêjê demekî ji xwendina tehiyatê ka çiqas e û ji xwendina selawatê ka çiqas e. Eger her du merov deqîqekî de dixwênê, du deqa de dixwênê, Gere merov duayê xwe jî ji du deqa zêdetir nexwînê. Rewa Muslim, dîsa Muslim riwayet kiriye. An Ebî Hureyre radiyallahu anhu qale, gotiye, Qale Resulullah sellem, dibêje qale Resulullahê sallallahu aleyhi ve sellem, dibêje Pêxemberê Xwedê gotiye, Îza ferexe ehadukum mine teşehudil exîrî, dibêje wextê ku hinekî ji we tehiyata paşî xwendin xilas kirin, felyeteewez billahî min erbe'in, bila hifza xwe bike bi Xwedê ji çar tişta. Min ezabê cehenneme, bila hifza xwe bike ji ezabê cehennemê, we min ezabil qebrê ji ezabê qebrê, we min fitnetil mehyî wel memat ji fitna saxî û mirinê, we min şerril mesîhid decal ji fitna decal. Yanî bêje Allahümme inni eûzû birida eûzû bike min ezabil qebrê, we min ezabil nar, we min fitnetil mehyî wel memat, min fitnetil mesîhid decal. A vê duayê jî bila bixwînê. Bila hifza xwe bike ji cehennemê, hifza xwe bike ji ezabê qebrê. Allahümme inni eûzû bike min ezabil qebrî we min ezabil nar we min fitnetil mehya wel memat we min fitnetil mesîhid deccal. A bila vê duayê jî bixwênê. Ev riwayeta Muslim sehîh e jî. Sunete merov vê jî bixwênê. Ê çardeha Sunetê li mêjê merov silama diduê. Tevî silama ewil ruknekî mêjê bî, sunama silama diduwa ev jî sunetikî li mêjê ye. Sune silam çi tişt e? Silam ew e ku merov berê xwe yanî wextê ku merov bêje Esselamu aleykum ve rahmetullah merov berê xwe dizivirîne rastê û çepê. Bêje a rastê ji xwe ferz e ruknekî li mêjê ye. Selama diduwa a merov berê xwe dizivirîne milê çepê ev sunet e. Bijî wextê me silama ewil veda. Ji xwe ruknê mêjê xilas dibin. Ruknê mêjê xilas dibin, wacibatê wê xilas dibin. Encex suneta merov selamek dîtir jî bikê, merov bêje Esselamu aleykum ve rahmetullah û berê xwe bizirêne milê çepê. Ev jî sunet e, ne farz e. Rewa Muslim an Sa'dê an Sa'din radiyallahu anhu qale kuntu ara Rasul selam yusellimu an yeminihi ve an yesarihi hatta ara biyada xeddihi. Muslim rewayet kiye ji Sa'd Razîbûna Xwedê jê bê. Qale gotiye Kuntu ara Resûl selam dibêje min peyxemberê Xwedê dît yusellimu an yemînîhî ve an yesarîhî dibê selam dida milê rastê û milê çepê hetta ara biyade xeddîhî. Heta min spîtahiya rûyê Pêxember aleyhisselam paş de didît. Yanî hewqas berê xwe diziviranda heta merov spîtahiya rûyê Pêxember paş de didît. Dîsa Ebû Dawud rivayet dike xeyrê Ebû Dawud jî an Ibnî Mes'ûdin radiyallahu anhu enne Nebî selam enne Nebîye sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xwedê aleyhi selam kane yusellimu an yemînihi ve an şimalihi Dibê Pêxemberê Xwedê selam dida hem milê rastê hem alî çepê heta yura biyadu xeddihî heta spîtahiya rûyê Pêxember selam paş de dihata dîtin. Çi digot Peyamberê Xwedê? Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Tirmizî dibêje ev hedîs sehîh e, hesen e. Ê pazdeha sunnetê li mêjê di xuşûa di mêjê de ye. Yani di mêjê de merov tirsa Xwedê merov re çêbê, merov mana li mêjê fêhm bikê. Dibêje mana xuşûê çi tişt e? Dibêje mana xuşûê ew ku qelbê mu hişyar bê. Wextê merov Quranê dixwînê, zikir dikê, Allahu Ekber dibêjê, tesbîha didê, aha mesela manê wa bikeve ber fêhma merov bi qelbê merov a dibê xuşû ew e. Yanî wextê merov Fatihê dixwînin bêje Elhamdulillahî Rabbil Alemîn, hemd ji Rabbê alemê re bê, ev mana wê jî bikeve ber bîra merov, ev xuşûa me jî ew e. Yanî heta sûna wê mana Fatihê bikeve ber qelbê merov, bîra merov, ev xuşûa me jî ev e. Wextê merov dibêje Allahu Ekber, yanî Xweda ji her tiştî meztir e, ev jî bikeve ber bîra merov. Yanî wextê merov bêje Îyyâke na'budu ve îyyâke nestaîn. Ya Rabbî ez ji te tene re îbadet dikim. Hat bê hişê min wî çaqî li ser mêjê bê, ser vê kelîma hebê dimekî merov Ya Rabbî ez ji te tene re îbadet dikim, başqa ji keskî re îbadet nakim. Ez ji te tenê alîkariyê dixwazim, ji kesî dîtir naxwazim. Divê Xwedê hafiz be wextê eynî wî esnayê de fikra min ser tişkî dî bê, ser ticareta merov bê, ser dikana merov bê, merov jê Îyyâke na'budu ve îyyâke nestaîn tiştekî nexweş e. Yanî gere ji ber wî qasî, yanî tu wî esnayê Îyyâke na'budu ve îyyâke nestaîn de merov bîra xwe Rabbê xwe bêne û bêje Ya Rabbî ve ez ji te tenê re îbadet dikim, ez ji te tenê alîkariyê dixwazim. A di wî esnayê de gere wisa bikeve ber qelbê min û bîra merov. Yanî wextê ku merov serê li mêjê heta binê li mêjê ev me'nê va tiştê merov tê de dixwînê bikeve ber qelbê merov tam sunetê cih, tam xuşû'a li mêjê tê cih. Yani demek ki xuşû ew e û mana va ayata û va zikra bêne bîra xwe xuşû ew e. Û vê merov wisa fêhm bike merov munacatê bi Xuda re dike, bi Xuda re xeber didê, merov tiştna ji Xuda dixwaze, aha xuşû ew e. Yani qewlê eseh ew e ku vî şeklî mesela ev xuşûa het perçekî li mêjê de hebe yanî lazim e. Lazim e perçekî de yanî yanî cîkî vê dê de wisa manê Ayata û va zikra bikeve ber qelbê merov. Ema Xwedê hafiz bê ji serê limêjê heta dawiya limêjê qet tiştekî va manê va zikra û va dua û va vê Quranê nekeve bîra merov, Xwedê hafiz bê ew tehlîkê ye. Yanî belkî mêja merov jî pê betal dibe. Yanî hîç olmazse qasekî de hinekî de bîra merov mana va zikra bikeve. Yanî wextê min bêje Elhamdulillah Rabbil Alemîn hemd ji Rabbê alemê re bê, manayê bikeve bîra min. Wextê min bêje Allahu Ekber Xuda ji her tiştî meztir e, mana wê bikeve bîra merov. Yanî hinekî ji mêjê ev xuşû tê de hebe gere hebe. Yanî temamîle wextê ku merov xefletê de derbas bike, yanî ew mêjekî wisa nexweşik e. Ema wextê merov temamîle temamê e'dayê cuzê perçê mêjê de xuşû'a merov hebe û me'na va bikeve bîra merov, hişê merov neçe cîkî dî, ev sunnetekî wisan e ku mêjê kamil dike. Mêja merov pê kamil dibe. Rewa Muslim Muslim rewayet dike, an Usman radiyallahu anhu ji Hezretî Usman. Qale gotiye, Hezretî Usman jî gotiye, Semi'tu Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Bi min ji Pêxemberê Xwedê seh kî aleyhi selam yeqûlu digot, Ma min imri'in muslimin tehduruhu salatun mektubetun, Dibê nîne şexsekî misilman ku wextê mêja ferz zemanê wê hazirê wê bî. Feyuhsinu wudu'aha, Ew jî rabe destmêja xwe xweşik bigirê. We xuşû'aha, Destmêja wê li mêjê xweşik bigirê û xuşû'ê wê li mêjê bîne cih. Demekî me'na wê mêjê bikeve ber qelbê wî. We rukû'a, rukû'ê xwe bîne cih. Îlla kanet kefareten lima qebleha minezzunûbî. Divê dibe kefaretê ji beriya wê ku gunehê kirî dibe kefaretê wê. Ma lem ye'tî kebîreten heta gunehê kebair jê sadir nebe gunehê biçûk pê efû dibin. We zalike dehre kullehu divê temamê salê jî wisa ne. Temamê salê jî eger mêja xwe wisa bike. Hat dibe bi wî şeklî gunehê wî yê biçûk tev pê efû dibin. Bijê gunehê kebîr wekî çi wekî fayîz xana fayîzê ye wekî vexana Iraqê ye wekî va gunehê mezin e. Yanî wextê gunehê mezin jê sadir nebê û mêja xwe jî xweşik bikê ev mêja wî dibe kefaretê wa gunehê wî yê biçûk. Vîca ev sunetê henê tev sunetê heyat bîn. Sunetê heyat me got vana ne, me got çend hebin bide me çend heb gotin, me 15 heb sunetê li mêjê gotin. Ev sunetê heyat wextê merov terk jî bikê yanî mêja merov dibê betal nabe û ne sunete merov sizdaş sehvê jî ji ber ve bibê, lê ema sunetê ebat sunete merov secda sehvê ji ber bibê wextê merov terk bikê. Em hatin ser sunnetê ku pey li mêjê re sunnet. Me got sunnetê beriya li mêjê hene. Sunnetê di nava mêjê de hene, sunnetê di piştê li mêjê de hene. Ca sunnetê piştê li mêjê çi ne? Merov îstixfar bike, dua bike, zikrê Xwedê bike. Rewa Muslim dîsa Muslim riwayet kiriye, Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xwedê aleyhi selam kane îza inserefe min salatihî bi cî wextê Pêxemberê Xwedê li mêja xwe xilas dikir Estexferallah selasen dibê sê cira digot Estexfirullah. Yanî wextê selam dida mêj xilas dikir digot Estexfirullah, Estexfirullah, Estexfirullah. Ve qale hem digot Allahümme entes selam ve minkes selam tebarekte ya zel celali vel ikram. Dibê ev dua jî dixwenda digote Allahümme entes selam ve minkes selam Ev zikrê he jî dixwend, We tebarek tê a Zilcelal û Îkram, sunneta merov vê jî bixwînê. Ê dibêjê ti mani tine îmamaya xwe di muezzin dengê xwe bilind bikê va zikrê henê bixwînê, ege xaya wî telîm bê. Ege ji bo yê ku memûmî jî bielimin, çi îmam bê çi muezzin bê, bila va tesbîhê xwînê dengê xwe pê bilind bikê ji bo ew jî bielimin. Ema dibê wextê elimîn bila dengê xwe nizim bikin. Bila êdî ka her kes xwe re bi dizî bixwêne. Feqet rewa li Buxarî, dibê Buxarî rewayet kiye, Muslim her dua jî. An Ibnê Ebbas radiyallahu anhuma ji Ibnê Ebbasî. Dibê exbere Ibnê Ebbas gotiye, Enne ref'e sewtê bi zikrê hîne yenserifu nasu minel mektubetî kane ala ehdi Nebî selam. Dibêje ev bilindahiya deng bi zikrê piştê li mêjê dengê xwe bilind dikirin, wextê însan ji mêjê xilas dibîn, ji mêja ferz xilas dibîn, ser zemanê pêxember jî hebî aleyhi selatu weselam. Demekî wisa merov dengê xwe bilind bike ev jî ne ku yanî merov terka sunetê dike. Lê belê wextê merov ji wî memûya bielmênê, merov dengê xwe bilind bike ku piştê elimîn merov wî çaxî hingê dengê xwe nizm bike diha xêrtir e. Ve rewa Muslim dîsa Muslim rewayet dike an Ka'b ibn Ucrete ji Ka'bê kurê Ucret radiyallahu anhu enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem qale Bijî Peygamberê Xwedê gotiye mueqibatun la yexibu qailuhinne dubure kulli salatin mektubetin Dibe hinekî paşiya tişta de hene, paşiya li mêjê de hene merov va tişta dixwînê la yexibu qailuhinne Dibe însankî va tişta bixwênê Va pey limêja dubure kulli salatin mektubetin, pey pey her limêjê ferz re û vana bixwênê dibê ew însan naxusirê û ji xêra mehrûm nabê. Selasuna selasuna tesbîheten, ew mueqib jî çi ne vana ne. Yanî piştê mêjê re merov tiştê tê xwendin. 33 cara merov bêje Subhanallah. We selasûn we selasûna tehmîdeten, 33 cara jî merov bêjî Elhemdulillah. We selasûn we selasûna tekbîreten, 33 cara jî merov bêjî Allahu Ekber. Însan kî vana bixwînê, Pêxemberê Xwedê gotiye, ew ji xêrê mehrûm nabe û naxwesirê. We min hedîsê Ebû Hureyre radiyallahu anhu, dîsa ji hedîsê Ebû Hureyre hatiye rewayetkirinê, gotiye we kebberellahe selasûn we selasîne. Dibê Pêxemberê Xwedê 33 cara tekbîr daye. Fetilke tis'atu we tis'ûne demekî sûna hedîsê dibêje heta dibî nuh û neh wextê merov 33 cara bêje Allahu Ekber 33 cara Subhanallah 33 cara Elhamdulillah 33 cara Allahu Ekber dibe nuh û neh we qale temamen miyetî bicê temamê sada de jî çi digot Pêxemberê Xwedê La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh lehul mulku we lehul hemdu ve ala kulli şeyin qedîr. Hat bê wisa gotiya vê hedîsê de jî halê jî heye. Dibê ğufiret xetayahu we in kanet misle zebedil behrî. Dibêje ege wisa bixwênê 33 cara Subhanallah bêje, 33 cara Elhamdulillah bêje, 33 cara Allahu Ekber bêje û tem piştê temamî a sada jî bêje La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh lehul mulku ve lehul hemdu ve huve ala kulli şeyin qedîr. Bijî gunhê wî tên efûkirin, welew çenda hin kefa behrê pir bê zeh bê jî gunhê wî efû dibin. Ev hedîs sehîh e jî Muslim rêwayet kiriye. Bijî were we Tirmizî dîsa Tirmizî rêwayet kiriye an Nebî selam pêxemberê Xwedê gotiye Men qale dubura salatil fecrî. Dibêje ku pey mêja fecrê, pey mêja subhê re bêjê Ve huve sanin riclehu qeble en yetekelleme. Hêja ku piyê xwe ji hevdu venekirî yanî hêja rûniştahî û hêja xeber nedayî çi bêjê? La îlahe îllallah yanî piştê selam da mêja sibê bêjê La îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh lehul mulku ve lehul hemdu yuhyi ve yumîtu ve huve ala kulli şeyin qedîr eşre meratin. Deh cara wisa bêjê kutibe lehu eşru hesenatin. Divê deh xêr jê re tê nivîsandin. Ve muhiye anhu eşru seyatin. Deh guneh jê jên tên yanî sîlmîşkirin, tên mehûkirin. Yanî deh gunehê wî efû dibin. Ve rufi'e lehu eşru derecatin. Deh derecê wî jî ba Xwedê bilind dibê. Ve kana fî yewmihî zalike kullî fî hirzin min kullî mekruhin. Dibê wê roja ku tê de deh neqla deh cara serê sipê piştê mêja sibê ev la îlellah wehdehu la şerîke xwendî wê rojê de ji temamê mekruh tiştê ku bela musîbeta jî tê muhafizekirinê înşellah. Yanî ji tiştê ku mekruh bê li bela bê musîbet bê înşellah jê tê muhafizekirinê we hurîse mineşşeytanê wê rojê şeytan jî tê muhafizekirinê. Ev hedîs jî Tirmizî rewayet kiriye. We rewa Ebû Dawud, dîsa Ebû Dawud jî rewayet kiriye an Muaz ibnî Cebelin radiyallahu anhu. Wî ji Muazê kurê Cebel rewayet kiriye, Dibêje enne Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, dibêje Pêxemberê Xwedê exeze biyedî. Dibêje destê Muaz girtiye, destê Muaz girtiye we qale ya Muaz, dibê ya Muaz wallahi ennî la uhubbuke. Dibêje ya Muaz wallah ez hez te dikime. Feqale usîke ya Muaz. Pişe hat dibêje, dibêje ez wasiyetê li te dikim, tewsiyê li te dikim ya Muaz, la tedeenne fî duburê kulli salatin tequlu Allahümme ennî ala zikrike û şukrike û husnî ibadetike. Divê tu terk neke pey her limêjê ferz re viya bêje. Bêje Allahümme ennî ala dewamê zikrike û şukrike û husnî ibadetike. Mana wê jî ya Rabbî tu alîkariya min bikî ser zikrê xwe, ser şukrê xwe, ser îbadetê xwe yê xweşik. Erebiya wê jî ev e, Allahümme ennî ala dewamê zikrike we şukrike û husnê ibadetike. Û hinekî duayê dîtir jî hene, ew li kutubê eskara de hene, pey mêjê ferz e mirov bixwîne, ew jî sunet e. Yek jê merov wextê li mêj kir, merov ciyê xwe neqil bê bal cîkî dî be. Mesela mêja ferz kir, mêjê sunet, merov eynî cî de nimêj nekê ew jî sunet e. Vêca en sunet ew e ku efdal ew e ku merov here mala xwe meriv mêj bikê. Çima sunet e? Çima çiqas merov secde li cîkî bê ew cî ji merov re roja qiyametê şahidiyê did bijî ya Rebbê wela vî merovî ser pişta min secde biriye ji te re. Di deyla vê jî ev e ma reva li Buxariya Muslim en Nebî selam qale gotiye fesallu eyyuhen nas fî buyutikum Dibêje gelê însan a hû di malê xwe de jî li mêj bikin. Fe enne efdale selatî selatul mer'i fî beytî illel mektubete. Çimkî efdalê li mêja ew e ku merov li mala xwe de li mêj bikê ji xeyrê li mêja ferz. Yanî merov mêja ferz camiyê bikê li ema mêjî dîtir merov mala xwe bikê deha efdeltir e deha xêrtir e. Dîsa Muslim rêwayet kiriye enne Nebîye sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xwedê qale gotiye Îza qeda ehedukum salatehu fî mescidihî Bije wextê ku hinek ji we mêj kirin li camiyê de felyec'al li beytî nesîben salatihî Bila paya mala xwe jî ji mêjê re bihêlin. Demekî bila li mala xwe de jî li mêj bikin. Demekî wextê merov mêja xwe ferz kir suneta merov here sunetê xwe li mal bikê Fe innallaha cailun min salatihi xeyren. Çimkî ku li mêja mala xwe jî bike Xweda xêrkî jê re dinivîsê. Yanî sunet e wextê ku merov mêja xwe ya ferz kir, efdel ew e ku merov her malê sunetê xwe bike. Merov ciyê xwe biguhere jî dîsa sunet e lê ema efdel ew e ku merov her mala xwe bike. Ê sisiya Sunetê ew kê û hêza selaw fil mescidê wek hana birahim nisaun. Sunetê piştê limêjê yek jî ev e yê sisiya. Wextê limêj kirin camiyê de û pişt wa jî pîrek hebin. Sunete qaskî bisekin heta ku pîrek çûn nû ku ew jî ji mêjê xwe rabin herin mala xwe. Ji bo îxtilaf çênebe, ji bo îxtilat çênebe. Yanî mêr û zelam pîrek tevlî hev nebine. Delîla vê jî ev e, Buxarî rewayet dike ji Ummê Seleme radiyallahu anhu, Enne nisaa fî ehdi Resûl selam, Bijê pîrek zemana Pêxember aleyh selam, kunne îza sellemne min mektûbetî, bijê wextê ji mêja ferz selam didan, qumne we qumne, bijê radibîn diçûn, we sebet Resûl selam, Pêxember selam ciyê xwe de dima, we men salla min er-ricalî ma şa Allahu. Ê ku zelam mêj dikirin û ew jî ciyê xwe de diman heta ku Xwedê bixwesta yanî dimekî qaskî dimana. Feyza qama Resûl selam bi ji wextê Pêxember selam radibî qama rical û wî çaxê zelam jî radibîn. Riwayetkî de jî dîsa ji diya me Ayşe hatiye rewayet Ummu Selmete hatiye rewayetkirinê gotiye, Kana Resûl selam îza selleme bi ji wextê Pêxember selam selam dida mêja ferz mêja sibê qama nîsau hîne yeqdî teslîmehu. Bi jê pîrek radibîn wextê Pêxember selam selam dida. We temekkese huwe fî meqamihî, Pêxemberê Xwedê li cihê xwe de disekinî, yesîren qasekî, qeble en yeqûme, ji beriya ku hê ranebî qaskî disekinî. Vêca Ibnû Şihabê Zuhrî dibêje, Ê rawiyê hedîsê, dibê hikmetê wê çi bî? Hikmetê wê ev bî, ji bo ku piyek rabin herin, yanî îxtilata zelam û piyeka hevhevdû re çênebe, ji ber wê qasî qaskî Pêxember selam û ê ku Pêxember selam mêş dikin zelam, ew jî qaskî disekinîn, nûka radibîn. Vir de dîsa bernama me ya fiqhê xilas bî heta bernamekî dî hûn tev bên xêr û xeşiyê de selama Xwedê ser we bê emanetê Xweda bin Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.